Droneke Tirkiyê li Rojavayê Kurdistanê li bajarokê Tilbênder li Hesekê ji aliyê hêzên Amerîkî ve hate xistin û ev dron nêzîkî bargeheke serbazî ya Amerîkî firiyabû, Amerîkiyan jî lê xistine. Di nava mehekê de ev drona duyemîn ya Tirkiye ku ji aliyê Amerîka ve tê xistin, roja pêncê meha derbasbûyî, meha dehan jî Îsal hêzên Amerîkî droneke ji cureyê Bayraktar ya Tirkî li Tilbênder li Hesekê xistibûn. Amerîka wê demê gotibû ku ew dron nêzîkî 500 metroyan nêzîkî bargeha wan ya serbazî bûye, ji ber wê yekê jî wan ew drona Tirkiyê xistibûn. Li aliyê din çekdarên bi navê El Muqaweme El Îslamî El Iraqîye ragihand ku wan bingeha Amerîkî ya serbazî li Tilbênder a nêzîkî Hesekê top baran kirine. Doh bi şev li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de topbaran, bombabaran hebû. Emîr Ednan ku xelkê navçeya Zirgan e li gundewarê bajarokê Serêkaniyê ji Rûdawê re got gera dronan li ezmanê Zirgan û gundewarê wê nehatiye rawestandin. Bi gotina wî Li Amûdê, li Qamîşlo, Tirbe Spî û Rimêlan jî topbaran û bombabaran hebû lê heta niha nehatiye zanîn ka çi ziyan hene. Grûpên çekdar li Girê Spî ciwanekî bi navê Casim El Yûsif bi guleyan kuştin. Çekdaran li ser rêbenda Qetaf a bajarokê Silûk li Girê Spî bi ciwanê bi navê Casim El Yûsif gulebaran kirin û kuştin. Ew kesê ku hatiye kuştin nehiştibû çekdar jinên ku li gel wî bûn kontrol bikin. Di navbera wî û çekdaran de hinekî bi gotinan şer derketiye. Yanî bi gotinan çûne hev. Piştre jî çekdaran ew gulebaran kirine Kuştine. Çima? Ji ber ku wî nexwestibû wan jinên ku bi wî re bûn ji aliyê çekdaran ve werin kontrolkirin. Di van demên dawî de bi taybetî piştî ev şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de li Xezza bingehên serbazî yên Amerîkî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê rastî êrişên bi topan tên. Amerîkiyan jî zirareke cidî ya madî dîtine. Ez ê ji we re behsa wan toparan yan jî êrişên ku çûne ser bargehên Amerîkî bikim li Rojavayê Kurdistanê nexşe me ji we re amade kiriye ji 19 meha 11 îsal vê mehê yanî grûpên çekdar ên Iraqê bi taybetî grûpa bi navê El Muqaweme El Îslamî El Iraqiyê li Sûriyê êrişî bingehên Amerîkî dikin. Çar caran bingeha Tenef, pênc caran bingeha Heql El Omar ku bi petrolê gelekî dewlemend e, hêzên Amerîkî li wê derê ne. Sê caran bingeha zeviya Konîko ew jî zeviyekî dewlemend bi petrolê ye. Carekê êrişî bingeha Rûbarya li Dêrîkê kirine, du caran êrişî bingeha Xerab El Cir li Rimêlanê kirine, ew jî devereke Rojavayê Kurdistanê bi Petrola xwe gelekî dewlemend e. Hêzên Amerîkî li wê derê ne. Sê caran jî hêzên Îslamî yên radîkal êrişî bingeha Şeddadê kirine. Şeddadê jî girêdayî Hesekê li roj avayê Kurdistanê hûn di ser nexşeyê dibînin. Ev cihên ku hûn dibînin hemû hêzên Amerîkî li wê derê ne. Grûpên çekdar yên Îslamî yên Iraqî êrişî wan cihên Amerîkî kirine. 26 meha dehan û çarê meha yazdan jî grûpa bi navê El Muqaweme El Îslamiyê min ji we re behsa wê grûpê kir. El Muqaweme El Îslamiyê El Iraqî yanî grûpeke çekdar ya Iraqî ye ragihand ku wan li bajarokê Şeddadê êrişî bingeheke Amerîkî kirine yanî di wê demê de her wiha sêyê meha yazdan vê mehê jî Bingeha Amerîkî li gundê Xerab El Cir li Rimêlanê bi rokêtan rastî êrişekê hatiye, dîsa wan çekdaran wê grûpê êriş kirine. 27 meha dehan, sehê meha dehan, pêncê meha yazdan û 23 meha yazdan hemû îsal ew êriş çêbûne. Bingeha Amerîkî li Heql El Omar li gundewarê Dêrezorê bi dronan hatiye bombebaran kirin. Bingeha Amerîkî li Heql el Heqlê Konîko li yanî zeviya petrolê bi navê Konîko li wê derê heye. Ew jî li Dêrezorê ye. Ew jî bi dronan rastî êrişan hatiye. Yanî di van rojên dawê de êrişên ku çûne ser bingehên serbazî yên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê gelekî zêde bûne.